Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala xeyri xelqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî birayên Musulmanan, selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala li ser me û li ser we, ser temamê birayên me Musulman bî înşellah. Ewa dîsa jî pêncşem e, hêvara înê ye, em dîsa di huzûra we danin. Înşellah em ê emrê Xwedê di kitêbê şerîetê de fiqa Îmamê Şafî em ê bibêjin û jî rûn guhê xwe bidinê înşellah û tetbîq jî bikin. Meriv geleke guhê xwe bide xwe serwext bike û tetbîq bike înşellah. Û îşev hêvara înê ye. Her şev hêvara înê ku em tên mijûl dibin. Şevê qîmetlî nin, dua meqbûl in. Em hev ji bîr nekin. Em ji hev re dua kin. Înşellah duayê mislimanan ji mislimanan re meqbûl e. Em ji hev re, ji eqrebayê xwe re, ji temamê birayê me mislimanê dinyayê de ê ku teng in, îmnanê birayê me Sûriyeyê, ê Misrê, ê Iraqê, ê Filistînê, ji xwe zehf tengasî dan, ê Yemenê em ji wan re jî dua bikin. Xwedayê Teala înşellah wan ji tengasiyê xilas bike, wan bavê fireyê. Xwedayê Teala înşellah ewanê ku ohîn serê wan çêdikin, ev ê dixwazin wan parçe bikin, bi ismê xwe yê Qehhar qehrê li wan bike înşellah. Hûn dibînîn gerê birayê mislimanan. Çiqa misliman gunen in, temamê alema îslamê xwînê wan têne rêtin, têne kuştin. Me'elesef Yehûdî, Xiristiyan fire nin, Ewropa fire ye tengasiya wan tune. Geleke Em ji wan re dua bikin, ji reîsan re Xwedê Teala reîsê Mislimanan tev jî islah bike, îtîfaqê di ara wan de çêke înşellah. Ku reîsê me islah bibin, bibine yek, înşellah mineta wan ji kesî jî namînê. Xwedê Teala Celle Celaluhu fireyî bide birê me Misliman tev jî tengasiyan xilas bike. Û evî tengasiya ha, evî nexweşiya ha, Koronavîrusê jî Xwedayê Teala defe bike ser temamê birê me Misliman înşellah. Ê ku pê çûne rehmetê Xwedê rehmê li wan bike, ê ku nexweş in jî Xwedayê Teala şifayê enqerîb ji wan re bişeyîne înşellah. Xwedê bixê sebebê şiyariyê û ibretê. Xwedê me şiyar bike em ibret hildin. Em eqile ji van tiştan hildin. Ku Rebbê Aliyet bixwaze bi vîrusekî ku çav nabînê ku zehf biçûk e, heta temamê dinyayê hilde binê etkiya xwe dibê nixramek e. Ew ordiyekî quwetlî ye ku naxwî û biçûk e. Xwedayê Teala bixwaze Celle Celaluhu ji wî zehf biçûktir, ji wî zehf rehettir tika temamê alemê bînê dîzê, tika temamê alemê bibe helakê jî. Xwedê Teala înşellah bi şefeqeta xwe, bi fedla xwe muamele bike bi Mislimanan re tev. Bi bo zaliman re, bi wanê ku zulm dikin li Mislimanan, xwîna Mislimanan dirijînin, bi ismê xwe Qehhar belkî qehrê li wan bike înşellah. Dersê me em fiqha Îmamê Şafî dixwînin. Radiyallahu Teala anhu. Kitêba wî Minhac e, Minhac muellifî wî navê Îmamê Newewî ye rahmetullahi aleyhi. Me behsa ava tahir, ava necis, ava muxeyyer me wan kiribû. Behsa hinekî ehkamê başka jî me kiribû. Derbas kiribû çûna taharetê me çamçî, destmêjê, tuwaletê, ezkarî û çi me teva wan gotibû. Ji anan dû behsa destmêjê bi xwe dike. Babul wudûî. Babeke bera behsa destmêjê dike. Ka ruknê destmêjê çi in? Ewî bibêjê. Paşê sunnetê wî çi in? Tev me re beyan bike. Em dîqat bikin gelê birayê mislimanan. Ku destmêja me nîvîşkan bibînin mêja me jî lê nîne. Hene însan Ku destmêj çûn milê xwe rin şil nakin. Gerê mer dîqat bike, wisa destê xwe tê de miz bide, ji çena xwe, ji enîşka xwe jî biborînê, heta sunete, heta jorê bibe. Ka em ê ana bibêjin Xwedê hesiya dîqata van tiştan bikin. Rûyê xwe ku me şût em rind ji xwe tê bijê sê car sunet e. Feqet ku şubhe hebî me mecbûr e sê carê xwe çêke cî ku ziwa mabî meriv gere dîqata van bike û ka şertê wî çi ye pêk bînê ji bo ku destmêja mere sehîh bibî bi wasita wî li mêja mere sehîh bibî. Feqet dîqat her tiştê de gelek em bi îtinal ser biseynin. Em ne ku hema serrakî, hema ecele ecele destmêj bişûn, ecele ecele li mêj bikin û nîvî rast û nîvî xelet wisa nekin. Destmêjekî ji dil bikin, li mêjekî bi şiyarî bikin ku Xwedayê Teala qebûl bike înşellah bi rehmeta xwe bi me re muamele bike. Ya Babul Wudûî behsa destmêjê ye. Ferduhu sittetun, ferzê destmêjê şeş e. Şeş ferdê destmêjê heye. Mezhebê Henîfî de çar e. Ê wan du hebî tune em ê niha bibêjin. Ew şeş çi ye? Eheduha yek ji wan şeşan niyetu ref'i hedesin. Niyeta rakirina bêdestmêjî. Niyeta me ew e ku ez bêdestmêjî ser xwe radikim. Bêdestmêj in ser xwe radikim. Meriv wisa bêjê. Kurmancî bêjê niyeta me ew e ferza bêdestmêjî ser xwe radikim. Bêdestmêjî ser xwe radikim. Bêdestmêjî. Ew îstibahetî yan jî helal dikim, muftexirîn la tuhirin. Ew tiştê ku îhtiyacî bal destmêjê we ez ê helal dikim. Mesela limêj e, mesela tewaf e, mesela destdayîna Quranê ye. Ewan tiştê ku îhtiyaciya wî heye bal destmêjê ve ewan tiştan xwe helal dikim. Îstibahetî helal dikim. Demekê meriv niyeta xwe tîn niyet muhim e. Heba ewil e, niyeta me ew e hukmê bêdestmêjî ser xwe radikim. Yan niyeta me helal dikim ew tiştê ku îhtiyacî destmêjê balê heye. Yan wisa bêjê. Ew yan jî bêjê edaî ferdul wudû. Bêjê ez pêk tînim ferza destmêjê. Min destmêj ferz e, destmêja ferz pêk tînim. Va her sê wan dibê. Niyeta me hukmê destmêjî ser xwe radikim. Niyeta me ew e li mêjê li xwe helal dikim. Ew tiştê ku îhtiyacî balê ve li xwe helal dikim. Li mêjê, tewafê, destdayîna Quranê li xwe helal dikim. Ya min niyeta me ferzê destmêjê pêk tînim. Destmêj ferz e, niyeta. Îca kengî niyet tînî dibêjî wedê av li rûyê xwe dike niyet ew şax e. Ew welê ku av bide rûyê xwe niyeta xwe tîne. Heta ku av li rûyê xwe kir heta çeneya xwe paş niyet anî ê çena wî lê ye ê zorê lê nîne cara jî gere dîsa lê bike. Dê em wan bibêjin Xwedê hez ke. Dîqata van tiştan bikin. Ve men dame hedesuhu ew merfê ku bêdestmêja wî dewam dike. Dam bêdestmêj e. Hene nexweş in destmêja biçûk dan pova tê xwarê heta pîne mîne dine ber xwe. Yan jina ke mustihadetin ew jina ku di istihadeyê de ye. Istihade ew e ku ne ku adet e. Adetê wan nîne bi nexweşiyê hene xwîn çêdibî. Wedê xwe diam xwîn tê û bêdestmêjî wan diam e. Diam bêdestmêj in. Kefahu kifayet dike niyetul istibahetî. Niyeta ku bêje li xwe helal dikim. Ê wan lera nikarê bêjê bêdestmêjî ser xwe radikim. Ne ser ranabî. Dam bêdestmêj e. Dam destmêja wî pêva tê xwarê. Yan dam Îstihadan de nexweşiya wî xwîn tê, ew wisa bêje. Bêje çi? Bêje, bêje ez helal dikim, îbadetê li xwe helal dikim. Ew tiştê ku îhtiyacî li xwe helal dikim. Dûne ref'î, nika bêje hukmê bêdestmî ser xwe radikim. Lewra hukmê bêdestmî ser ranabî. Demekê ew normal sê niyet her sê jî dibî. Ema merifê ku dam bêdestmêj e, dam bewla wî pê ve tê xwarê yan te mistihadeyê de nexweşiyek de xwîn jê tê xwarê ê jinê wisa kî, Bila wisa bibêje, nika bêje bê destmêjê xwe radikim, ranabî, anca bêje li xwe helal dikim. Ew tiştê ku mihtiyacîya wî ba li destmêjê xwe helal dikim. Li mêjê li xwe helal dikim bêje dibî, tawaf li xwe helal dikim. Ya bêje kulê wan tiştê ku ihtiyacî bi destmêjê xwe helal dikim. We men newa teberruden, merfekî ku niyeta hênikayî anî. Ew li rûyê xwe tê ku niyeta xwe hênik dikim. Niyeta hênikayî anî. Me'a niyetin mu'teberetin û niyetekî mu'teber ku tê îtibar kirin. Him niyeta hênikayî him hukmê destmêjê xwe radikim. Ew niyeta wisa anî caz dibî ele sehîh. Ji xwe bi destmêj e. Ya jî niyeta destmêj tune piştî av li rûyê xwe kir û niyeta we xwe hênik dikim û pê re niyeta destmêjî anî dibî. Xwe hênik dikim û hukmê destmêjê xwe radikim wisa jî dibî. Ele sehîh. Ew ma yundebu lehu wudu'un yan niyeta xwe anî çi wisa ku sunnet e jî re destmêj. Mesela xwendina Qur'ana sunnet e. Destdayîn wacib e ger destmêj bî. Lê xwendina ji ber dika bê destmêj bixwînî. Ema sunnet e ku destmêj bî. Wisa ku niyeta min ew e xwendina Qur'an li xwe helal dikim. Destmêj de sunnet e. Ke qiraetin felew çêna min fil sa'a. Ancak ji xwe qiraet dika bixwîn Quran bixwînê ema bi vî nika li mêj ke, nika bi vî tewaf ke, nika bi vî tiştê ku ihtiyacî bi destmêj heye nika bi van pêk bînê. Demekî destmêj şertî wî ew ruknê ewil niyet heye. Niyet jî bi vî şeklî niyet xwe vatînê. Ve yecib wacib e qernuha. Min ji we re gotibû hêjan wacib e ku qerna wî yanî ew niyet beramberî bike. Bi çi re? Bi ewel wecî ewilî ku rûyê xwe kir, rûyê xwe jor sunnete lê kir ku jor lê kir niyeta xwe bînê. Ne ku lê kir hata heta çena wî taze niyet bînê çênabî. Dibî gere carê jorê bike. Ewilê wecê xwe de niyeta xwe bînê. Weqîle hatiye gotin qewlekî zeîf e demekê yekfî bi sunnetin qeblehu kifayet dike bi sunneta pîşiya wî da jî. Te dî we diye sunnet e me dest xwe bişû tu niha bêjê av devê xwe werde pozê xwe werde va sunnet in. Qîlekî dibêjê mer ew çax jî niyet bînê bes e. Ez sehwe û kifayet nake. Geleke we dê av li rûyê xwe dike ew çax niyet bînê. Di qîlekî dibêjê qewle zeîf dibe dê av dev û pozê xwe werde ew çax niyet bînê dibe kafî ye. Welehu tefrîquha ala a'daihi, heye ji jê re, şexsê re, ku niyeta xwe bela ke ser ezayê xwe. Yanî rûyê xwe de niyet bînê, milê xwe de kuşû niyet bînê, serê xwe şil dike, tev jî bînê. Ema esas ev ê lazim ev ê rûyê ye. Wele heye hejê ra tefrîq û hat ka niyeta belav ke e'dahî fil esah. Me ê ewil niyet bû. Niyet çi lefz bûye me got. Û kengê niyet tînê me ew jî got. Kengê tînê wate al rûyê xwe dike. Ne ku sunetê pîşî wate destê xwe çû av dev pozê xwe werde ew şa niyet bînî çênabî. Qewlê esah qîle gotiye çêdibî. Wate al rûyê xwe dike bêje niyeta me ew e hukmê desmî ser xwe ra dikim. Yan niyeta me ew e ferza desmê jî pêk tînim. Yan xwe helal dikim ema bibêje tu wate ewil rûyê xwe dike. Ez sanê diduan Ruknê destmêjê, Xeslu wecihî, şûştina rûyan e. Ê ewil niyet bû, ê duwan ku rûyê xwe bişû, ew rûyê xwe bike. Dîqat bikin rûyê we nemîne ziwa. Wisa destê xwe biro bînin temam la şil bibî. Wehwe rû ji ku heta ku rûyê însanê ma beyne menabitî re'sî galîben navbera ciyê şînbûna serî wî, serî porê ku şîn bî heta şîn bî heta. Êca ê xalibî, exlebî însanan bellî heta ku e. Hene însan heta hemû şîn dibî ew muteber nîne. Hene însan heta jorî ke diweşî ew jî normal cî exlebî însanan li vir e vî çizî ha heta vira rûyî wî jiha dest pê dike. Ne ku ji jorê keçel bi jiha dest bike ya mû heta vira hatibî jiha dest pê nake. Ji vir dest pê dike. Ciyê şînbûna mûyê serî wî exlebî însan ema yê he mûyê wî berjêr bîye hene evraz bîye ew muteber nîne. We munteha lihyeyhî nihayeta lihlihî jî hestî re dibêjin. Demek ki ji vira dest pê dike eva rû ye. Rû ji vir heta vir e dirêjaya wî. Ji vira ji serê mûyê heta hestiyê çenê. We ma beyne uzneyhî yey navbera her du guhan fireya wî navbera her du guhan de. A ji vî stûna guhê heta vira. Demek firaya wî ji vir heta vir e şûştina wî dirêjaya wî jî evqas e. Gelek wî hewce bişû. Feminhu ji rûyî wî ye, mewdi'ul ğememî ciyê ğememê ji rûyî wî ye. Ğemem însanê ku pora wî berjê şîn dibî ew jî ji wî ye. Mesela însan li van der mû şîn bûye ser eniya wî ew jî ew jî çi rûyî ye lara rûyî ji vir dest pê dikir me gotibû. Wekeza tehzîf û fil esah. Tehzîf jî ji rûyê ye. Tehzîf ew jî ji rûyê ye. Tehzîf ev e. Navbera gulangê û navbera vir alvira mû yek hindik li vir heye ev jî ji rûyê ye. Demekê ji vira dibên gulang, ezar dibên. Ji ha jî dibêjin ev ê mûyê ku evraz dibî dibên nez'e. Hene însan te li vira wisa bêmûyê hene evraz jî. Ji vira heta vira boşlek li vir heye eva jî ji rûyî ye. Gere vî şil bike. Len nez'etan, nez'etan ji rûyî ne nez'etan ew ê ku însanê li vira wisa parî mûyê wî hinde tine evraz dibî hene wisa nîv keçeliyekî ev ê mû heye ew ji rûyî nîne. Belkî ew ji serî ye nez'etan. Demek ki ev mûya vira ji rûyê ye, ev boşlixa li ha ku li vira hene mû weşe ew ji seriyê ye. Ji homa nez'etan beyadanî du spîtayî ye, so spî ye serê me nan keçelî ye, yek tenîfan nasiyet e. Li eniya me re tê hev, yê li vira yê li vira eniya me re tê nava xwe. Ev ê vira ew jî her însanê heye li vira dewam dike li vira ew jî ji serî ye. Qultu İmam Newi ez bêjim me got tehzîf ji rûyî bû ya vira. Qultu es sahha cumhur cumhur ulema cemaata aliman sehîh dêran e ve enne mewdi'a tehzîfî min el-re'sî ciyê tehzîfê ji serî ye vê vira ne ku ji rûyî ye wisa şûştina wî lazim nime got lazim e ji rûyî ye cumhur gotiye we ji serî ye. Demekê serî ji vir heta vir dirêjayo ye, fireyo jî heta vir e. Ev ê hajî, ew kişlaya hajî yan perfe porê wî û eşyaya jor, ew ew serî ne û şûştina wacib nîne. Wêcib wacib e xesû şûştina kullî hudbin, kullî bijangan. Bijangê xwe rind gele bişû, bijang ew ê ser çavê ye. We hacî birû, gele wî jî bişû. We ezarin gulang, gulangê ew ê ku ji vî hestî berjêr hatiye gulang jê ew jî gele bişû. We şarîbin simbêlê bişû. We xedin ew ser rûyê wî şîn bûye ew jî bişû. We enfîqetin ew ê binê çena jêr de mûya şîn bûye kir ew jî bişû. Yanê binê mûya çena jêrê rûyê xwe ha ewan ke tev bişû. Bijangê xwe, buriyê xwe tev gere bişû. Şe'ren we beşeren. Mûyê wan jî çermê wan. Wisa bişû ku him mûyê wî şil bî him çermê wî. Weqîle hatiye got hinekan gotine la yecib wacib nîne batînu enfeqetî kesîfeten hundirê enfeqe enfeqe mûyê ku li binê çelan jêr bû ku zehf bî şûna wacib nîne. Lê ez ku wacib e. Wel lihyetu ca rû çankî ye ew mûyê ser rûyê meriv şîn dibî. În xefet ege hindik bî rûyê wisa hindik bî ku meriv nêzîkî bî dibinî çermî tê ya dixuyê ji meriv va wisa hindik e rûyê wî hene însan wisa kî henin. Ke hû dibin ew jî bijankê gere bişû. Ve îlla ege zehf bî însan rûyê wan zehf e çermî tê ya naxuyê felyexsil zahîra bila zahirî bişû bes e. Av lêke zahirî mûyê xwe şil ke şert ne ku nava wî şil bike. Ve fî qewl qewlek de la yecib wacib nîne xeslu xarij an wecî ew mûyê ku ji rûyê derketiye mes dirêj bûye rûyê boriye liha ji rûyê boriye şidan wacib nîne lê esla wene ew mûyê gere teb zaharî wî gere şil bike nava wî lazim nîne ema hinekan gotine wacib nîne şûştina xarijê wecî ew ji rûyê borî ve derketibe şûna wî wacib nîne. Ew bû du du. Ruknê destmêjê ew niyet bû, min beyan kir. Ê duduwan jî şûşina rûyê ye, ka rû ji ku heta ku e, çi dişû me wan jî beyan kir. Esas ê sêyan xeslu yedeyhî, şûştina her du destan. Her du destê xwe, destê rast çepê her du bişû, mea mirfeqeyê digel enîşk, enîşkê pê re bişû. Yanî ne ku heta enîşkê bişû, enîşk gelekê hestiyê heye, enîşkê pê re bişû. Paşa dibî sunet heta jorî sunet e, ema enîşk wacib e. Demekî rûy milê xwe bişû heta enîşkan. Fe in quti'a ba'duhu em merfe hene insanê ku hatiye jêkirin min destê wî jê bûye. Ve hene destê wî tune ye. Belê weceb wacibe xesû ma beqiye ê ku ma heta jêkirî be ji ho dila bişû. Demekî gel tev bişû. Ev ê ku henek jêkirî bî ê bi qederê ku me bila wan bişû. Ew min mirfeqeyî yan jî enîşka me jêkirî be merfeqe ji vê enîşka me jêkirî ye. Aha. Fera'su azmil adudî serê hestiyê ku ji jor ve tê adud ca dibêjin. Hestî ji jor ve tê serî wilo ji hava jêkirî ye evî hestî nava serî wilo şil bike. Ew fewq ew ser destê wî jêkirî be an van dera jêkirî bî. Nû dîbe baqî adû sunete êdî milê xwe heta jor bişû. Êdî tev wacib nîne dibe ji hava jêkirî wî evî wilo bişû. Ji hava jêkirî wilo serê hestî bişû. Ji hava jêkirî sunete ê man jor heta jorî bişû sunete. Erra bi îçaran ji ruknê destmêjê ew niyet bû. Ê duan şûştina rûyê bû me tefsîl dayê. Ê sêyan şûştina destî bû her du milî wî heta sedesê enîşkan. Erra bi îçaran musemma meshin ew ê ji re bê gotin mesih. Yanî meshek hema şilek hindik be tê gotin mesh. Musemma meshin yanî ji re bê gotin mesh e. Lê beşerî re'sî ji bona çermê serê xwe şil bike ew şe'riya mûyekî fî heddî ku di heddê serî de ye. Mûyê di heddê serî de şîn bûye ema mûyekî seniya wî şîn bûye şil bike jî şinavî di heddê serî de şîn bûye. Heddê serî jî evraz bû heddê serî. Di heddê serî wî de mûyek şîn mû şîn bî ew şil bike yan çermê serê xwe yan mûyekî ku di heddê serî de şîn bûye Şil bike wacib e pêk anîn. Mesih bike. Mesih dest daynê ser. Mesih bes e. Lê wela seh cewaz xestî dikarî bişû. Ama komple av de ser bişû hiç dikar bike. Ama wacib e mesih dest xwe şirket tê de. Wela seh cewaz xestî. Ve wetu yedî dika dest xwe daynê bila medin. Hema dest daynê ser. Nekşînî dibî. Hema dest xwe şil bike daynê ser jî dibî. Yani sunet de bikişînî. Ama qe nekşînî daynê ser jî dibî. Bişû jî dibî. Ama sünnet çiye tê paşa bêjiye wî. El xamîs ê pêncan ruknê destmêjê me got şeş ruknî heye. Xeslu rijleyhî şûştina her du lingan. Lingê rast û çevê bişû mea kabeyî Digel gozekan ew hestiya ku te gozek dibêjin ewî hestî bira bişû. Ew ku hestî neşû ling tev daxil nabî. Wekî lingê xwe bişû û hestiya ku tê de heye ewan jî heta hestî xilas bike û tev şil bike. Mea kehbeyî ye jî ruknê destmêjê ling şûştine. Ez saz û ê şeşan tertîbuhu tertîba wî hakeza bi vî şeklê yanî ewil rû, paşê mil, paşê ser, paşê ling. Ew tertîba ew jî wacib e. Ah me got mezhebê Henîfî de çar e, lê wan tertîb tune. Tu ke ewil milê xwe bijî paş rûyê xwe bişû. Û wan niyet jî wacib nîne. Ama du heb derket ma çar heb. Yanî mezhebê Îmamê Ezam de wisa kiriye. Ê me du du jî lê zê ye ku yey tertîb e yê jî niyet e. Me tertîb sirayî wila xira neke. Wele iğtesele muhdîsûn. Eger yekî bêdestmêj, bêdestmêj bû. Çû serê xwe şûşt. Ji bo şûna bêdestmêjiyê da. Fela esah, qewlê esah, ennehu şen ew e, în emkene teqdîr û tertîbin. Îmkan bibî, te, wedê serê xwe çû, tertîb dike. Mesela xwe binê hewzê da û di nava da bika tertîb çike. Rûyê xwe, milê xwe bi sireva wisa şil bike, bika wisa bike. Aha, te tertîbin. Cangî ber bi en xetê xwe noq kir. Xwe xiste binê hewzê, we me kes seynî. Têra tertîbekî xwe te nîv deqe binê hewzê seynî, sah sehîh e. We îlla fela wisa nebe sehîh nîne. Ev wisa got. Di minhacî de ji Îmamê Rafî neqil kiriye wisa dibêje. Eger xwe şûna destmêj de serê xwe şûşt. Xwe xiste binê hewzê. Seynî bi qederê destmêjekî seynî aha te tertîbê dibî wisa nebî nabî. Pacî qultu ela sehtu sehîhe bila muksin qe seynandî lazim nîne. Hema xwe li binî de û derkevî temam e. Mesela bi çedayê behrê canan dikevine hewzek mezin, meriv niyeta xwe bînî xwe li navê de derkevî kafî ye. La tev hev ra çû tertîb nebî çenabî meselê hada. Ji bo destmêjê serê xwe çû ne ku dest avja lazim e ma tewî paşa bêjê ji xwe. Dara wê ku cenabet bî ave lazim bî ji xwe destmêj dikevê nava wî. Ema wisa nîne eva bê destmêj e çûna destmêjê de serê xwe çû xwe li hewzê de temam e. Yan du şeve kiriye niya destmêj bînî û canê xwe deve xwe tevşê bike temam e kifayet dike. Ve sunen hoca sunnetê destmêjê. Me ferzî wî ku şeş hebû, hoca sunnetî wî bêjê. Ve sunen sunnetê destmêjê ez sîwak û yê ji wan miswak e. Wate ku ewilê dest destmê bike, miswak te diranê xwe de û sunnet e. Erden bi pe'nîtî ha be rast û çep bew bînê pe'nîtî. Bi kullî xeşnin bi kullî tiştê zivir. Yani em miswaka ku em dara miswakê te ewnîn ew ji xwe baş e. Ew nebî ji xwe tişte zivir hebî dibî. Mesela çakî te me zivir bî, tiştek zivir hebî mere tê bide pînekî zivir hebî ew dibî. La esbuhî bi tiliya wî nabî. Ha tiliya xwe devê xwe bide nakevî şina miswakê. Mesela miswak bi ewnîn baş e. Tê baş ve bêjî ti li mêj da jî sunnet e. Ema dê sunnet e û xêra wî zehf e meriv bi ewnînê baş e. Darekî ye ji welatê me de jî niha henin peyda dibin tê têne firotan. Ji derva ji Mekka Mukerreme tê esa ciyê Wadil Erak li wê ye newala miswakan. Meriv xicê wa xwe di destmêjî de di wextê di mêjî de devê xwe bide baş e sunnet e. Ve yusenu sunnet e ev miswak li selat jî li mêjê re jî. Şan jî destmêjê re sunnet e wedê ew destmêj devê xwe bide wedê ku li mêjî dike sunnet e. Ve teğeyyürü femî wedê ku devî muxeyer bî meriv qedere serê tawan derê muxeyer dibî yan razê devê meriv muxeyer dibî dîsa jî sunnet e devê xwe de miswakê. Wele yekru mekruh nîne tu wext mekruh nîne miswak îlla ku mekruh e li saimî ba'de zewal merivê ku bi rojî ye piştî nîvro miswak devê xwe de mekruh e. Çira? Lewra Resulullah emir aleyhi selam dibê bêhna devê merivê bi rojî li ba Xwedayê Teala qîmetîtir e ji bêhna miskê ye. Ew herduk miswak devê xwe de ew bên jê tişî bi devê xwe nede. Dime her wext miswak sunet e, ji xeyrî merfik û rojî be, piştî nîvro bi devê xwe nede ew mekruh e. Her halde hûn sualan şeyin, sualî baş şeyinin, piştî çend deqa xwe derdkem cewab sualî we jî bidin inşallah. Ve tesmiyet evvelehu ya jî sunneta ne miswak ya jî bismillah bêjît ewil da. Ewilê ku dest xwe Bismillahirrahmanirrahim ew jî sunneta ne. Fe in tereke eger serî ve bismillah ji bî nego fe fî esnayî tu orta dest bêjî da. Dime illa bismillah sunnet e. Pîşî de anî anî nanî tu ortê da bîra wî ket bismillah xwe bêjî. Ve ğeslu kefeyhi ya jî sunneta ne her destê xwe bişû. Pîşiya dest bêjî da destê xwe bişû. Şa heta ew şa bismillah xwe bêjî dest xwe Bismillahirrahmanirrahim dibêjî. Fe in lem yeteyekkan tuhrehuma eger yeqîn nez dest bê tahir e. Belkî şubhelî ye, qirêj e, necis e, yeqîn tahir nîne, yeqîn nizanî kesin. Kurihe ğemsuhuma fil inayî mekruh e ku dest xwe nava firaqê. Berê de mistuq tune bûn, ji nava firaqê av tanîna. Eger biza kesin ku. Dest wî tahir ne mekruh e ku bixîne ava firakê av jê hilde. Belkî qirêjê firak ava firakê jî netahir dibî. Ew mekruh e. Kesin nîne şubhelî ye bila nexîne avê. Dime sunetê destmêjî ê ewil çi bû? Miswak bû. Ê duwam bismillah Bismillahirrahmanirrahim bû. Ê sisêyan dest şuştin bû. Wel medmedetu yê jî sunetan e medmede ku av devê xwe werde. Wel istinşaqu av pozê xwe werde. Devê xwe werde, pozê xwe werde heta tê bêjî xelxele jî bike wisa çend car berde pozê xwe jî bikişînê ava xwe wisa berjê jî berde mubalaxe bike sunet e. Me suneyê desmê jî yê jî medmede û istinşaq e. Medmede ew e o devê xwe werde, istinşaq pozê xwe werde. Wel ezher û qewlê ezher enne feslehuma ji hev biqetînî efdal îdî baş e. Demekî devê xwe çike paşê pozê xwe. Wisa baş e feqet paşê vî xira dike. Sumel esah piştî wî esah eme yetemedmedu bi ğurfetin selasen. Bila qem devê xwe werde bi qemce sê car. Qemce hilde yek du du sê devê xwe werde. Carî parî xwe devê xwe Sume yesen jî ku bi uxra pay qemçe sê pozê xwe hilde. Dime riwayet ew dev ayrî poz ayrî. Yan jî qemçe sê car dev qemçe sê car poz. Wisa got. Û we yubal mubalixe jî dike fîhma. We devê xwe werde pozê wisa mala ke xile xil bike tê werde devê xwe de pozê xwe de werde ava bînê xarê. Xeyrê sameh bi rojî ne. Bila ew zaf mubalixe neke. La ihtimala ku piçû hundir û rojê betal bî heye. Îca sê riwayet got. Riwayet ew e ku dev ayrî çêke poz ayrî. Riwayet e ku qemçek sê car xwe devê xwe, qemçek sê pozê xwe. Lê qultu el ezher tefdîlul cem'î efdel ew e ku bi hev re çêke. Çangî bi hev re çêke. Qemçe hilde hene dev hem poz. Qemça duan jî hilde hene devê xwe hene pozê xwe. Qemça sêyan jî sunet wisa kî ye. Qultu el ezher tefdîlul cem'î bi selasî ğurefin. Tefdîl e ku cem bike bi sê qemçan. Yetemedmedu min kullin her qemçek Devê xwe werde, sibe jî pozê xwe werde. Qemçe ewil devê xwe pozê xwe, qemçe duwan jî devê xwe pozê xwe bisa en evdal wisa kî ye. Demek sunetê destmêjê me gotu bismillah e. Dest şuştin e, ji miswak bû ewil. Bismillah bû, dest şuştin bû. Yê ew devê pozê xwe werde, ewle ew e. Qemçe hilde, nîvî dev nîvî pozê xwe. Qemça duwan nîvî dev pozê qemça sêyan jî wisa êdî baş e. Ew wan jî dibî ema wisa evdal e. We tesîs û xeslê yê jî sunetan e şûştina xwe sêcar bike. Yani rûyê xwe sêcar, milê xwe sêcar, tev sêcar sêcar bike. Pozê xwe, devê xwe sunet tev sêcar bike. Sunet e. Heta tu wacibatan da belkî şil nebiye ji bo ihtiyat bike ew xêr ew yan sunet de bi sunet û belkî nehatiye jî sêcar bike êdî sunet e. Ve ye'xuzu şakku evî kete şubheyê. Ka gelo min rûyê xwe şûşt du du şûşt sê şûşt kete şubheyê. Aha, bilî xwe bi yeqînî va digirê. Yeqîn ku dudu e. Bila dudu hesab bike carî rê bike. Çira? La dudu ji xwe dudu e. Sêyan de jî dudu heye. Madem kete şubheyê. Min dudu kiriye ez carî rê kim. Yan sê lê de rûyê xwe şûştiye êdî neşûm. Bila bi yeqînî va xwe bigirê dudu hesab bike. Bija dudu e cara sêyan rûyê xwe bike. Ve meshu kulli resî hem cisa sunnetê destmijî ye temamê serê xwe meseh bike. Me gotu meseh hindik. Heta riwayet dibê sê ta jî bes e sê mû. Ema sunnete ku temamê serê xwe şil bike. Ve meshu kulli resî hem serê xwe şil bike. Heta wisa dibêjê sunnete dest xwe şil bike evî dayînê vira ewha dest xwe serê paş ve bibe û carê jî gîlî bînê. Sunnete ku wisa tev şil bike. Sümme üzüneyhi paşê guhê xwe. Pişê ku serê xwe mes tev mese kir, paş guhê xwe mese bike û sunet e. Heta guhê xwe tilî xwe bixê vira û lê bizvirînê wisa derva navek tev wisa şil bike. Fe in asura ref'ul imametî eger zor bî ne ku egala xwe bilind bike, egala xira dibî hinek şil kir ema tev rake zor e. Kemmele kamil dike bil mesî alîha. Hema hesa ser egala xwe dike. Hene şil dike ewil, êwin dest egala xwe dide. Ve texlîlul lihyet el-kissetî Hemsa sunet e ku tevlî hev bike rûyê zaf ew însanê ku rûyê zaf e wisa ji biniya tilê xwe bixê navê rûyê xwe telê hev bike sunet e. Lara wacib û derva wî av lê kira wacib me gotibû ema telê hev bike û sunetan e. Ve esabî tiliyê xwe jî telê hev bike sunet e. Tiliyê destê xwe lingê xwe sunet e. Belkî şil nebiye ji bo tevkê heta dest xwe xwe telê hev bike bi şeklê ê dest ê lingê xwe jî ji binî ve tiliyê xwe çep bixê navê wisa telê hev bike. Ve teqdîmül yumna hem sunet e rastê de pişa çepê. Mesela ewil milê rastê paşê milê çepê. Dikarî ewil çepê jî bişû. Feqet sunet nîne. Sunet ew e ku ewil milê rastê paşê milê çepê. Ewil lingê rastê paşê lingê çepê. Em van suneta jî pêk bînin. Ji xwe ferzan em mecbûr pêk bînin, suneta jî pêk bînin. Xêr ew zehftir e. Ev van tiştan tev Resûlullah kiriye aleyhissalatu vesselam ji me re hatiye beyankirin em jî wisa bikin ev van suneta pêk bînin. Niha min berî nîne ji xwe. Rehet e, av zehf e, misûx henin, nimetê Xwedê zehf in, em jî suneta pêk bînin, qene bibe şukrê wan nimetan. Li Xwedayê Teala roja qiyametê de Celle Celaluhu ji her nimetê pirs dike. Heta Quran de der letuselunne yewmeizin an naîm. Hûn ê ji nimetê re sual kirin. Ew ji nimetê ava hundirû de ye, ava rehetî ye, mistox e, borîn in. Yan sual dike ji nimetê, ama ew suneta pêk anîbe, destmêja tam girtibe, wisa xwe tam çêkiribe, ew ji şukrî wî ye. Ya Rabbel Alemîn me suneta te pêk anî. Ve etaletu gurreti ve tehcîlî hem sunnet e ku dirêj bike gurreta xwe û tehcîla xwe. Mana wî çi ye? Resulullah emir dike aleyhissalatu vesselam dibê ummeta min roja qiyametê de gurrun eniya wan spî ye ronahî dide muheccelîn e dest û lingê wan spî ye muheccel ji wan hespê û destê wan spî ye ji wan dibêjin spî ye min esel wudû esê destmêjê Ji bo ku destpê şûtiye eniya wan spîya ronahî dide rûyê wan, milê ronahî dide. Îca vê dirêj bikin. Çand dirêj bikin? Wedê me rûyê xwe şûşt, em barî serî bidine ber, barî van dere pê re şil bikin. Ewa dirêj bi ronahî wê zêde dibî. Wedê milê xwe şûşt heta jorê me çawa beyan kiribû, heta jorê bişû. Lingê xwe şûşt heta çokê bişû. Ew jî sunet re. Nime sunetê destmê jî ew e ku muxurreta xwe yanî spîtaya eniya xwe, spîtaya dest û lingê xwe em dirêj bikin. Eniya xwe, hene serê xwe bidine ber, dora stê xwe, binê qirika xwe şil bikin û milê xwe jî, lingê xwe jî heta jorê mil heta ser milan, heta jorê şil bike û lingê jî heta çokê. Wel muwalat û yê jî sunetê destmêjê ye muwalat. Yanî fesl nexê arey. Mesela rûyê xwe şûşt, qedere ne seyînî paşê milê xwe neşû. Dike wisa bike. Rûyê xwe bişû. Pey şeje qizmê paşê milê xwe bişû dibî ema sunet ew ku fesl nexê areyê. Muwalat me li pê hev çêke fesl nexê orteyê. Ve ewcebe el qedîm û qewlê qedîm qewlê İmam Şafii dibî wacib e dibî muwalat wacib e ne ku sunet e. Ve terkul isti'anetî sunet e terka yardimê bike bi xwe dest pê xwe bişû bila kes yardima wî neke. Eger zima extiyar bî nexweş bî baş qe. Sunet terka yardimê bike. Ve neft terka nefdê bike. Ku dest xwe biweşîne wisa neke. Nala dest miştiya va teberike bila neweşînê. Ve keza tenşîf ziwan jî neke. Mezhebê me de sunet bena ziwan neke. Mezhebê İmam Azam de ziwakirin sunet e. Ê me de sunet nîne. Ema bizanbê mesela ava wî pekîce şil dibî yan xudan daye ku ziwa bike zehze temîz bî çi wisa hebî uzrek wisa nebî me re ziwan neke êdî sunet. Dibe sunetane me terka yardimê dike kes yardima me neke me bi xwe dest pê xwe bişû. Eger zan uzrê hebî baş qe. We neft weke tensîb terka neftê jî bike destê xwe neft jî neke we neweşînê û ziwan jî neke. Lazim ku neft ke her wekî xwe berî dike îbadetê. Ne îbadetekê ev destmêj xwe jî berî dike. Ama ama kîmasî heye tê de. Çavkî wî ya paş ve devam bike. Herhalde jî kêm e. 61 60 Em heva girtiye. Ha tu heva girtiye. Ve yekulu dibê بعده piştê ku destmiya wî xilas bû sunet ê bêjê. Bêjê eşhedû en la ilahe illallah. Eşhadî didim ku tu Xuda tune illa Xuda bi Teala. Wehdehu bi tenê ye la şerîke leh. Piştî destmê xilas bû ê bêjê. Eşhedû en la îlahe îllallah, şehadî didim, yanî ez dibim bi zimanê xwe, bawer dikim bi qelbê xwe, en la îlahe nîne tu me'bûdê bilheq, îllallah îlla Xwedê bi tenê ye. Wehdehu bi tenê ye, la şerîke leh tu şirîk re tune ye. Ve eşhedû eşhadî didim enne Muhammeden, mezinê me ku Muhammed e, seyyîdina jî em bêjin baş e, seyyîdena Muhammeden ebdû ve resûlû, ebdê Xwedê û qasidê Xwedê ye. Allahümme ec'alni ha serî va jî heta wî nego sunet berê bêjo dest xwe çû. Bêje elhamdülillahillezî ce'alel ma'e tahûra. Xwedê ew dest xwe çû. Bêje hemd ji Xwedê re be ku avê xistiye tahûr. Ku av tiştan tahir dike. Av tehûr nebûya tengasî hebû. Ew sunet ew jî bêjê pîşî da. Û paşî jî ku destmî xilas bû evî dibêjê. Eşhedû en la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme ec'alnî minet tewwabîn. Ya Rabbî tu me bigerînî ji tewwabînan ew wanê ku tobe dikin zehf. Me ji wan bigerînî. Ve ec'alnî me bigerînî minel mutetahhirîn ji wanê ku xwe tahir dikin me ji wan bigerînî. Xwe em jî daim xwe tahir bikin, em daim tobe bikin. Hefteya borî me tobe kir. Înşallah îro ji dersê me xilas bibe em bi hev re tobekî bikin. Her wext me tobe bike baş e. Subhaneke, ya Rabbî ez tenzîha te, ez te paqij dikim ji gotina kafiran. Hene tişt dibên, tişta dibê şirîkê Xwedê heye, dibên dostê Xwedê heye, yardimcî wî heye kena ku quwet bideyê. Haşa, çêwsa tune em te paqij dikin ya Rabbî. Allahümme ya Rabbî ve bihamdike, hemdê te dikim. Eşhedü şahidî dikim en la ilahe illa ente, tu Xweda tî illa tu tenê. Estagfiruke mexfiret ji te dixwazim ve etûbû îleyke, ez tobe dikim bal te va jî. Ewan tev ho bêjê. Û piştî we sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbihi ve sellem ew jî sunet e. Û baş destê rûyê xwe bide. Heta sunet e wetê evan dibêjê destî bilinkirî bû li asîmanan binêrê. Allahümme ec'alni minet tewwabîn ve ec'alni minel mutetahhirîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estagfiruke ve etûbû ileyk ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbihi ve sellem destê rûyê xwe bide sunet e ew jî. Misal li asîmanan binêrê dest çavê xwe rake jorê û ev dua bike. Heta di ezayê destmêjî de wedê ku rûyê xwe diçû, milê xwe diçû, me got ka niyeta xwe taze bike. Û tika şûna dihê kelîma şehadet dibînê. Rûyê xwe şûşt niyeta xwe anî. Wedê milê xwe de bêje eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu resuluh. Milê xwe, serê xwe, lingê xwe ewa bêje meqbûl e, baş sakî ye. Ev navê de wisa dibêjin. Şerhê wî wisa dibêjin. Demekî serê dest me ruknê destmêjî tev hêjmart. Sunnetî wî jî hêjmart. Di serî de evî Elhamdulillah lezî cealel ma'e tahûre Hemd ji Xwedê re be ku avê xistiye tahûr. Paşê de jî ew duayê hev bixwînê. Dua bixwînê. Ve hezeftu dual a'dai. Îca dibêjê min Ezan heye, hinek kitêb hene dibênin, wextê ku destê xwe rastê şûd bi ya Rabbî deftera min destê rastê roja qiyametê de ê qencan, ê mutteqiyan, ê salihan defter didin destê rastê. Ev ê kafiran û gunehkaran dest didin destê çepê. Ya bêjin destê rastê ku şûd bi ya Rabbî deftera min destê rastê. Wextê lingê xwe şû li milê çepê şû deftera min ne destê çepê. Ew hene dua henin, duayê wextê lingê xwe rastê çû lingê çepê çû ewan duan dê min hezf kiriye min kitêba xwe de avêtiye min negotiye wan. Çima îzla esle lehu, tu esl jî re tune ye, bê bê delîl in. Yanî delîlekî şer'î, hedîsekî, tiştek derheqê wî de tune ye. Demekî ruknê destmêjê, suneyê destmêjê me te beyan kir. Tiştek mayî jî ma kêm, ez ê wî jî bibêjim. Sunet e piştê ku mere wî duayê xwe jî kir, destê xwe di rûyê xwe da, sê car sûreyê Înne enzelnehu bixwînê. Baş e. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qedri. Heta paşî sê car bixwînî ew jî sunet e. Te navê da dibêjî ew jî. Heta kitêb sa dibêjin, kitêbên fiqhê dibêjin însanê ku destmêjeke xwe rind bigirê, suneta pêk bînê, ewan duan bike û bi şiyar ewan destmêja bişû. Sa xeflet çêneke û hişê xwe topê serê ser îbadet û destmêja xwe bigirê. Dibî sebebê qazê ku limêja xwe jî bi şiyarî dike. Em destmêja xwe salim bigirin bi vî şeklê. Xwedê hez ke înşallah ku dimêja me jî bi şiyarî, bi xeflet çênebî û xêra me pê zehf bî Xwedê hez ke înşallah. Di te dî me wisa got em hate behsa mesa xufê îro pêncşeme hêvara înê ye heqê me heye em her wext jî em îbadetê xwe duayê xwe bi şiyarî bikin. Heta şevê bîna şevê pêncşeman hin zêde dua bikin, zêde selewatan bidin ser Resulullah aleyhi salatu vesselam. Zehf meqbûl dibî. Heta em bikarin bi şev rabin, bi şev şeveqê de nimêj bikin, dua bikin ji xwe re, ji bab û diya xwe re, ji aîla xwe re, ji temamê cînar û mustema misliman re dua bikin zehf meqbûl dibî. Tobekî ji dil bikin, şevê xwe her wextî meqbûl e, şeva pêncşema zêdetir meqbûl e. Dara dibêt şeva pêncşemê û roja cumeyê di 24 saetê de saetek heye ku dua meqbûl e, meriv çi dua bike Xwedê red nake. Ji bo qasê em jî ewan wextan qîmetlî bikin. Selewat her wext meqbûl e. Rojê pêncşeman, cuman selewat ser Resûlullah zaf meqbûl e. Em jî çawa bikin zêde selewatan bidin. Heta defadinê jî min got. Meşayixê me, mezinê me wisa gotine. Her roj tizbîkî qene bi qul wellahu, tizbîkî subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah vellahu ekber ve la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Tizbîkî, La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyî ve yumîtu biyedîl xeyr ve ala kulli şeyin qedîr. Tizbîkî jî selewat, tizbîkî jî estexfirullah. Em dewam gotine dewam bikin. Ha rojê cuman, pêncşeman en hindik xwine 300 car. Heta gotine hezarê xwe em temam bikin. Yani ji roja pêncşemê heta cum'e hêvarê em hezar heb selewat bidin tê zaf meqbûl bî. Selewat ji xwe meşhûr e. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Selewatê me bi şeklê meşhûr e. Fakat hene selewat henin men rûyê ji Resulullah aleyhi ve sellem îdî meqbûl in. Heta mesela selewata ez bêjim hûn jî ji ber bikin heskî xwe. Guhê xwe rin bidin em dibêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali ve sahbihi efdala selavatike adede ma'lumatike ve barik ve sellim kezalike. Heta merwiyê ji Mewla Xalidê Bexdadî Qedesallahu sirruhu aliyye evî serî tewsiye kiriye. Selewat her wext zehf meqbûl e, di vî şevê û roj de em daim selewat bidin. Li Sûriyeyê yekê alimek zehf mezin hebû, yaşlî bû, kitêbekî wî hebû. Em çûne balê ziyaretiya wî got ez kitêba xwe didime we feqet ez bêheq nadime we. Ewî kitêbê heqê wî 107 selewat e. Kî sahibe selewat da ew kitêb malî wî ye. 107 selewat nede kitêba min gerek girî bînê. Selewata ya xwe digota. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah salaten daimeten bi dewami milkillah. Ew selewatê 107 geda ê we ye. Selewat dewamlî jî meqbûl e. Evan ezkarê nexşe gotine sadatê me kiram ew pêk bînin. Pênc tizbiye en hindik. Û em her roj tobe jî bikin îşe şeva înê ye. Were em toba xwe bikin. Anha çend deqeyekî ya 15 deqeyekî tê reklam çêbî. Piştî reklamê sualê we ku hatine ez cewaban sualan bidim. Guhê xwe rind bidinê. 15 deqe em are didinê. Em toba xwe bikin. Paşê em bidine are reklaman bikin Xwedê hez ke. Ya Rabbî ez rucû im poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribûya. Înşeellah bi quweta Xwedê Ez êdî nakim. Em evî evî lewzê tekrar bikin û dewamlî jî em ê bêjin estexfirullah jî bi vî niyetê bînin. Xwedaya Teala înşellah me bigenê ji wanê ku tobekî ji dil dikin, me daxilê binê rehmet û bereketa van şevê mubarek bike înşellah fireyî bide temamê misilmanê birê me misilman. Piştî 15 deqan dîsa em guheranin bi xatirê we. Piştî reklamê dîsa jî me got huzûra we danin û hene sualan kirine. 16 17 heft sual henin. Sualê we ku hebin se bibêjin la bivnîsînin. Feqet guhê xwe rin bidinê. Hene sual henin eynî defa dinê pirs kiribûn pê ha jî. Bila sualê mînanê hev nebî, sualê ayrî ayrî bin. Sualê rind bikin ku em jî çi bizan cewab we bidin, menfîet jê bibînin Xwedê hez ke. Yekî selam kiriye, gotiye selam aleykum. Em jî aleykum esselam. Xwedê ji me ji we tev razî be înşellah. Dibê me nikah kiriye. Haya aile me jê tune biye. Caiz e. Caiz e. Niha nikah ew e ku mezhebê me Şafî da aila jinikê geleke îzin bidin. Babî ku hebî bab wekîltî bide, îzin bide. Bab nebî bapîr, ew nebî bira, Ew nebin ho dewam dike ev ê ku waris in. Feqet car heye ku tengasî çêdibî, îzin nadin, xeydan dîne, dibî sebebê dawê, ew çax teqlîda mezhebê Îmamê Ezem ku bikin. Mezhebê Îmam Henîfî de qîzik dika bi xwe wekîltiya xwe bide û nîkah bê çêkirin. A mezhebê Şafî de îllah welî lazim e. Welî ku bav bapîr bî, ji xwe welî micbir in. Îzin sunet e ji qîza xwe bixwazin. Lê bira wisa wacib e îzna wî bixwazin, reza wî hildin. Ew mezhebê demekê ancax tengasî hebî, bav bapîr qebûl nakin, welî qebûl nakin, bî dawê dawa û fitne û fesadî, ew çax mere dikarê bê babê wî, bê eqreba wî dikare nîkah çêke. Ema ê mêrikê ji xwe îzna kesî lazim nîne ew tengasî wî tune ye. Nîkah jî gelî birayê Mislimanan gayê meriv û sunnetê Resûlullah meriv pêk bînê. Ew şax him meriv xêrê qazanc dike him jî înşellah ew weled û zurriyetê ku pişî wî çêbin tê salih bin Xwedê hez ke. Yecî pirs kiriye gotiye cixare kişandin guneh ye. Pirsa wî dike û dibêje birê min çû eskerê ji re dua ke. Ê birê de çû eskerê Xwedayê Teala bi xêr be bi xêr bîne înşellah. Û temamê. Birayê me ku çûne eskerê temamê weledê mislimanan Xwedayê Teala înşellah wan bi xêr be, bi xêr bînê, bi selametî xizmetekî baş ji wan re miyeser bike. Û evê çine eskerê hene wezîfeyê wan heye. Bila hay ji xwe hebin nimêja xwe neterkînin wê. Nimêja xwe neterkînin, hay ji helaliyê hebin, hay ji emrê Xwedê hebin, înşellah xêra mezin qazanc dikin. Û pirsa cixareyê kiriye, dibê cixare helal e yan heram e? Kitêbê me ha egerê Şafiyan ha Henîfiyan li ser cixareyê xeber din dirêj. Eger ku dibêjin ku eger însanekî ji nefeqa jin zarî xwe bibirê, feqîr e, cixare dikişînî lê nefeqa wan dev cixare, ew çi heram e. Yan nexweş e wisa ye ku doktor dibê şita zirar e. Şexs wî re dibêje, nefesa te rehet nîne, cîgera te, qelbê te, ka çiyê te? Nexweşî te ya cixare zirar e, ji wî re jî dibî heram. Ku wisa nebî, Mutleq me nikarî bijî heram e. Ema îsal vî zemanê doktor zehf ser seynin. Meriv gere neekşînê. Yanî cixare bûye eyb. Ew ê cixare dikişînin jî xwe diveşêrin, ji nava cemaetan derdikevin. Ew qat hêjî bû qasê ku meriv terka cemaetan bike ji bo cixarekî. Ema jî hene tiryakî nin, hîn bûne ji zarotiya xwe ve. Baş e ew ew jî bi qederê îmkanê kêm bikin, bikam terkînin baş dibî. Wisa nebî jî bi van du şertan heram dibî. Wisa nebî heram nîne, kerahet tê de heye. Belkî helal bî jî. Hene însan hebe ku heta nexweş bî doktor bê şita faydelî ye belkî dibî wacib jî. Îhtîmala wî jî kitêban din diborê. Ema ka doktorê wisa bêjin hene tune ne em wî nizanin. Kitêb wisa derbas dibî. Dibê çankî niyet tînin çankî destpê çûn. Êka xweyî wî sualê guhê xwe nede me. Dersê me îro 45 deqe heta me xwendiye te behsa wî bûye. Niyeta xwe wisa dibêjin, niyeta me li mêjê xwe helal dikim. Yan niyeta me ferza destmêjê pêk tînim watê al rûyê xwe dike. Yan niyeta me we hukmê bêdestmêjî ser xwe radikim. Ji bo her sê yê kurmancî bî niyeta me ferza destmêjê em kurt ev e. Û hatê ku destmêjî rûyê xwe rind bişû sê car bike bila şil bibî milê xwe hakeza sê car serê xwe lingê xwe bila dîqat bike û bi şiyarî û duayê wî me xwend û pîşî de jî hene dua hebû Elhamdulillah ellezî cealel mae tahûra paşiya wî jî hene dua hebûn evan dua jî meriv bika bixwînê zaf baş e nexwînê jî dîsa meriv bi şiyarî destmêj bişû êdî baş e. Şaw we suala wî kiriye lê min sibê dawa me ew ji me wî dixwînin. Di merfek banke dixebitê. Pere wî helal e ya heram e? E wallah kitêbê me tev sa dibêjin heta hedîsê quwetlî hene û di Quranê de jî derbas behsa faîzê. Yekî zehf mecbûr nebî eger te birçiyan çi helakê. Ew jî vî zemanê kêm e. Meriv geleke di quruluşê faîzê de nexebitê. Ji faîz re xizmet neke. Wedê meriv bike tengasî heye, mesûliyeta wî jî heye. Xwedayê Teala înşellah me we ji van mesûliyetan xilas bike înşellah. Gerçi hene dibêjin hene banke henin kar zarar ortaxlî henin mînanê Feysel Finans mînanê Quwey Türk ew ê Ziraat Bankası jî dibêjin hebe qatirin bankas lerî ku dibêjin ewî dibên kene ku kar zirar şeklî ye ne ku faîze eger pira hebin belkî ew rêya wî hebî. Yê dû malê min zehf e, di bankeyê de ye. Faîzî nastînim. Ku helal e yan heram e. Bi qederî îmkanê pereyê xwe cem danayîne bankeyê. Dara perê li wê tê emlandin di faîzê de. Ha ancax sandiqek hebî kirî bikî, pereyê xwe daynî wê, kiriya wan bidî, ew naemlînin. Wisa nebî îlle tê emlandin. Meriv dibî destekî ji faîzê re. Meriv pereyê xwe di bankê de nehêle baş e. Yalnız işte wa heye mesela hene insan ticaret dikin, çi ji derve eşya tînin. A pere bigine bi xwe re tirsin ku bê şelandin, honda bibî. Di bankê de çi eşyayê xwe stand, ewî hewale dike ji wan re. Bi qederê ew qas belkî dişenim. Îmam bi qederê îmkanê meriv ger nebî destekçî. Ji faîzê re, lewra pere tu wê de tê emlandin, di faîz de tê emlandin. Û zor e ji vî zemanê. Heqîqeten muhafiza pere jî zor e. Xwedê quwetê bide. Xwedê Teala înşellah me ji van tengasiyan, me ji van heramiyan muhafize bike înşellah. Yekî pirs kiriye gotiye weledekî ji diya xwe re qencî bike xêra wî heye û ji wî xêrê meztir hatine. Zehf xêrek mezin e. Heta hedîse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê el cennetu tehte ummehat eqdamul ummehat. Cennet binê lingê diyan de ye. Meriv xizmet diya xwe re bike, telebeyî wî bike, pê re qencî bike, meriv misteheqê cennetê dibî. Çiqa dê û bavê meriv her du jî qenciya wan ser meriv zehf e. Xizmeta wan zehf şerefek mezin e, dibî sebebê seadeta dinyayê jî û axiretê jî. Nexwest diya meriv salih bî, bavê meriv salih bî, Xwedê wan bigerîne salih înşellah. Ji xwe zehf xêrek mezin e, şerefek mezin e. Hine însan henin diya wan zehf qenc in, ehlê îbadetê ne. Jî extiyar dibin, êdî dikevin nava ciyan, nikan rabin, ah ew mêr a mêr û jin a ka kur û qîzê wî ya ku telebeyê wan bikin, şerefek mezin e. Xwedê xizmetê tevan jî înşellah wî xizmetê. Zehf antîke ye ew. Yey pirs kiriye gotiye zewicandina bi eqreban re sakince heye yan tune? Min bi eqrebayê xwe re bizewicî. Mesela kur ap qîz apê xwe re bizewicî. Nîzîkê xwe eqreba nîzîk. Tu dînê tu sakinca wî tune. Feqet hedîsê heye Resulullah sa emir kir selam ku dibe ev eqreba nîzîk bî ihtimal e zuriyeta wî zeîf bin, nesla wî zarî û zeîf bên. Ê parîk dûr bî çêtir e ji bo xatirî wî qasê. Ema lê tinê qîza apa wî misilman e, dîndar e, rêya Xwedê digirê, yekî xerîb sa nîne. Ew zehf üstüntirî xwe bila eqreba xwe bîne, mesûliyet xwe têda tune. Lakin dibê car heye te dî hûn dibînin hene nexweşiyên zarû dibên hene ji wî heye ji eqreba nêzîk de car dibî sebebê nexweşiya zarokê. Ema dînen de tu mesûliyet têda tune ye. Diyê pirs kiriye gotî hene jin eşarba xwe bilind dikin. Hukmê wî çi ye? Bilind dikin. Wala hukmê wî heram e. Meriv geleke jin wisa xwe tesettur bike, wisa qapat bike, ne ku eşarb. Heta rûyê xwe jî gele bigirê, sir çavê wî vekirî bijî bika pirêva biçî. Ew jî ku muhafize göz dike de çavê xwe jî rind nexuyê. Xaricê vî mehlesef miletê me jî ber wan çar nakevin. Zehf muhim e. Geleke jin muhafiza xwe bikin ew heqê wan yanê zêrê ne qîmetlî ne zêr sandoq de têne veşartin ti ciyek temîz de tê muhafiza kirin. Yani eşart bilind kirin heme herame pora wî dixuyê geleke rûyê xwe jî muhafiza bike. Xwedê em dimirin. Em çi li huzûra Xwedayê xwe çi Xwedayê me heram kiriye dînê me mena kiriye ger em hojvan hebin. Tedbîrlî bin. Zor e zor halê me zaf zor e. Xwedê bi rehmê bike me re. Yey dibêjî we te li mêj dikim, rik'etan ji bîr dikim, ez çam bikim. Dibî. Nexwest me evê ku pariyê extiyar dibin, yan hene nexweşî heye wisa pariyê bêbîr dibin. Car heye çêdibî. Ew ji wî re Bila îhtiyat bike. Mesela, got ez nizanim rik'eta sisêyan e yan çaran e, bila sisê hesab bike rik'eta jî bike. Ew îhtimal e ku sisê bî. Eger çar hesab bike rik'eta wî dike. Lê ku rik'eta zêde bike zirar nake. Wisa bî, madem şubhelî ye, dimêja nîvro çar rik'et e. Rik'eta ha rabû, ka nizan vayê sisêyan e yan çaran e. Bila sisê hesab bike, rik'eta jî bike. Ji bo ku îhtimala zêdebûnê hebî, secde sehwî sunet e, du secde bibe. Nebe jî nimêj betal nabî. Wek me ji bîr kir, heba kêm hesab bike, bila rik'eta zêde bibî. Wisa nebî, mumkin e kêm bînî, nimêj ew betal bibî. Bila wisa neke. Rik'eta hindik hesab bike, rik'eta jî bike paşê. Yê pirs kewte jin xaricê li mêjê jî ne mehrem in rûyê xwe gele bigirin. Belê çima me hêjan got û yanî jin gele muhafiza xwe bikin, elê tesetturê bibin, fistanê fire li xwe bikin, muhafiza xwe bikin, serê xwe bigirin, rûyê xwe jî bigirin. Emrê Xwedayê Teala ji me re wisa kiriye. Tesettur lazim e, elê tesetturê in. Maalesef niha zaf kêm bûye. Wisa bûye welatê me wexta zaf hindik bû ev çê dawa. Niha wisa bûye ku ferqa ba me û Stenbol nemaye. Ha Stenbol çere mezin e lewra her kes tê de heye. Gele ew li wê jî çê nebî. Li her cî niha am bûye. Xwedayê Teala înşellah rêya misteqîm me re miyeser bike. Ewan xwişkêt me yê ku Evan tiştan nakin, tesetura xwe nakin, bixê xismetê wan ku muhafiza xwe bikin, xwe ji heramî dûr bikin. Em xwe dûr bikin dûr. Rojek zor pîşiya me de heye. Yey dibêjê wedê ku jin adet azan bin ka îlîşkiya bi wan re çankî ye. Hukmê wî çi ye? Di halê adetê de. Îlîşkiya wan heram e. Meriv gere nêzîkê wan nebî. Wextê nêzîk bibî fi'lek heram tê kirin. Heta kefaretî û hinek uleman danîne. Ne wacib e. Dibê zêrek meriv sedeqe bide ji bona carekî wisa ku minasebet wan re bike di halê heydan de. Heram e. Eva jî hukmê Xwedê ye em wan pêk bînin. Yekî jî se pirs kiriye gotiye li mica siwa me dixew da. Mehlesef ev zehf e. Nexwe me şevê havînê, şev kurt in. Hêvarî direng razê miletê me niha. Wexta bîram tê wisa nebû. Hema pişê eyşa zû razan û şev kurt e, eşiyal mica sibê direng razên. Ku dixew ra çûn çiyal mica sibê nabin. Heyf in. Were wisa nekin. Em şixa tedbîre bibînin. Yan zû razên, yan jî saet şixa dayînin, eyar bikin. Nimêja xwe bikin qe çiqa dikişînê. Dest mê bişûrin, mêjkî disa razên. Piştî wî dibê qeza niyeta xwe çankî bînim. Niyeta xwe çi? Şixa êdî piştî wî Çi wext şiyar bû, baş ew e ku texîr neke. Çi wext ji xew rabû, zû destmêja xwe bişû, limêja xwe bike, bi niyeta me du rikeat ferza limêja sibê bi qezatî yan qezayê limêja sibê bibêje û du rikeat qezayê xwe bike. Feqet evê ewil ku bigo ew muhim e. Em dîqat bikin bila limêja sibê me neçê. Wey limêja sibê de çiqa bereket heye, çiqa rehmet heye, çiqa fireye heye, dibî sebebê fireya rizqê, sebebê fireya ruhê. Gelek fayde mezin hen. Em wisa bikin. Hêv alê zû razên. Heta nîvê şevê nemîne şiyar. Ne hema şevê havînê şev kurt e jixwe. Ê zivistanê jî ha keza. Em hajî wî hebin zehf baş e. Ema ku fewitî û emanet xew da û em qezayê xwe zû bikin texîr nekin. Yey pirs kiriye gotiye malê bavê xwe bê wî ku ez hildim helal e heram e. Niha meriv ku berfa bavê xwe hêlî ba hev bin, ji hev ayrî nebin, bê îzna wê ku bizan bê hêlde bab pê aciz nabî helal dike ew dikarê hêlde. Ema ku nizan bê ka helal dike helal nake, ka pê razî bî razî nabî, hala jê ayrî ye. Ha ku li ba hev bin, ew ca ku li ba hev bin, ortax bî jî ew jî hesa wî jî tê de ye. Bi qederî payê xwe dike hilde, zêde nikarê hilde. Ancak ku biza babî wî pê aciz nabî, helal dike dikarê hilde. Hema ku ayrî bin ji hev cihê bin, ji xwe bê wî hemin nikarê hilde. Mînanê malê xerîban e. Ancak mînanê evê ewil ku biza miheqeq babî wî helal dike, babî wî pê razî ye. Ema baş ew e bêla bê wî neke û pê bihesînê. Şirîkê hev bin, bi hev re xebitî bin, gelan çêbî zaf tengasî tune. Îman gerek haye û jî hebî. Yekî pirs kiriye gotiye pişê mija mexreb kir saete bikevê piştî wî dikal mija îşa bike yan nake mezhebê İmam Şafii da. Niha li mija mexreb ku tav çû ava şixet wî mexreb. Piştî ku tav çû ava, em xwe serwext kirin, em jora wekî mexreb beyan bikin. Tav çû ava sorayekî dibînê li terefê asîmanan. Ku ew soraya wî jî çû ava dibî Eyşa. Piştî wî sorayê zerayekî dibînê paş spîtayek dibînê. A mezhebê Îmamê Ezem de qewlekî de dibê ew spîtayî bila biçê ava. Lera ferqa me wan heye. Eca ew soraya wî Havînê saet û deh deqan kêmtir çênabî, saet û deh deqe, saet û 15 deqe. Lê payîzê saet û pênc deqe, saet û deh deqe, yanî bes saete hindik e. En hindik saet û pênc deqe jî payîzan. Havînê saet û deh, saet û 15 deqan kêmtir bila neke. Dera şeveqa sor bi qederê ew qas ancax hûnda dibî. Me ferqa me û mezheb lewra di şehran de evê Henîf se mezhebê Îmamê Ezem bang didin tedî hene direng bang didin. Ê wan pişê ku tav çû ava soreyek heye li terefê asîman ew tişî ava paşê zerayek heye ew jî hûnda dibî paşê spîdek ew jî hûnda paşê jî eyşa henek zeman çikevî arê ew jî havînê zehf ferq heye. Zivistanê pênc şeş deqe ferqa me heye. Dibê bi zorî malê min heye xarzî min yen xarzî jî dibî birazî bika mexsû kîjan e heza birazî ye heqî û tune jî çelba min tune jî teleb dike eca malê min dest dayîn ser ka heqê xelqê ye dikevî heqê îbadan nake heqê îbadan hukmê wî çi ye Wala hukmê wî zehf giran e. Dera malê meriv. Ancax ê ku şirîkê meriv bî dikarê teleb bike û biemlînê û mînanê meriv. Ku wisa nebî birazî meriv bî jî, xwarzî meriv bî, birayê meriv bî jî ku malê meriv bî nikarê bê meriv mudaxile bike. Heqê ewdan zehf giran e. Heqê Xwedayê Teala Celle Celaluhu meriv tobekî ji dil bike heqê xwe efû dike. Heta meriv hene qenciyan bike bi însanan re, hene xizmetê baş bike, tiştê ku Misliman menfîet jê dibînin, mimkun e Xwedayê Teala heqê xwe biborê, efû bike. Lê heqê evdan zû zû derbas nabî. Heta roja qiyametê de merivê ku heqî li wan meriv heye, ji xêra meriv didinê heta wî heqê safî bikin. Ku xêra meriv xilas bû, guneyê wî didine merivê ca. Ser deftera dinivîsînin ji bo qasê ev zehf giran e. Ema ku kete ser meriv jî meriv tedbîra wî gelek bixebitê. Mesela heqê yekê de meriv meriv xwe pê bide helal kirin. Yan heqê wî eda bike biçî barê bî heqê te li ba min heye. Me helal bike yan bideyê axirî îlla çi dike bike xwe pê bide helal kirin. Min nemînê roja qiyametê nemînê aliya mayîn. Giran e. Heqê Mislimanan gelek giran e. Sual ev bûnê. Suala jî defa dinê mabû. Min cewaba wî nedabû. Direng hatibû. Ez cewaba wî jî bidim. Sualê we jî xilas bê. Gun hatê destê min. Alî wê dinivîsîn herhalde. Yey dibêjê cînarê min baxçe wî de bê îzna wî min fîkî xwariye. Paşê min jê re gotiye Eger min negota çankî bû. Tabî wextê ku cînar bî jî fîkî wî heqî wî ye. Bê îzna wî me nexwe. Ancak ku fîkî ketibî xarê ew neketibî nava dîwarê wî ketibî derva ba belkî rêyeke jê re hebî. Ema fîkî ku te xwaribî jî ancax ku tu bizanbî ji te re helal dike. Cînarê hev in, durma hev dizanin. Pê dizanê ku cana fîkî tê derê dikevê xwarê dixwe deyneke helal bike. Tu bizanbî ku kesin razî ye bi xwarina te aha biçe navê îman wisa nebî gere bê îzna wî te nexwara fîkî wî. Fîkî wî jî gere îznê bistînî ji te helal bike paşê tu bixwî. Heqê însanan zor e gelê bira Müslümanan. Heqê Xwedayê Teala jî zor e. Feqet mimkin e Xwedayê Teala Celle Celaluhu bi tobekî nesûhê ji dil ku efû bike. Bi hinekî xizmetan, hine îşan, tiştê baş meriv bike, mimkin e Xwedê Teala heqê xwe biborîne. Ama heqê ebdan zor e. Xwedê Teala me nexê mubtela neke roja qiyamete bi heqê ebdan û bi heqê xwe jî. Xwedê bi fedla xwe me te re muamele bike înşellah. Rojekî giran pîşiya me de heye gelê birê Mislimanan. Rojekî wisa ye ku Xwedê dibî qazî, pêxember dibî şefaetçî, hukm dike temamê tiştê me re dertê meydanê. Destê me re xeber dide, dibêje te bi min evî guneh kir. Lingê me re xeber dide, ezayê merivê meriv çi pê kiribe tev xeber didin. Nayê înkarkirin. Te dibine şahidî, şahid ji bona van tiştan re. Em îro re em wisa bizanibin Ku em çi bikin Xwedayê Teala dibîne Celle Celaluhu. Tişte li ba Xwedê veşartî tune. Belê meleket milê rast û çepê hene dinivîsînin. Ji bo hikmetek e. Xwedayê Teala bê wî jî dizanê. Û miheqeq roja yî mirinê pişiya me de em ê bimirin. Çan ku miletê me tev mirine em jî pê bimirin. Her kes saniya wî bellî ye kifşe ye. Deqa wî, saniya wî yek saniyekî ne pêş ne paş ve naçî. Aha rojekî zor jî hesab pişiya me de heye. Em jî rojê re hazir bin. Em bizanbin em çi bikin Xwedayê Teala dibîne Celle Celaluhu û em bizanbin mirin jî heye piştî wî û em bizanbin hesab jî heye. Xwedayê Teala di wî roj de me rezîl neke. Bi fedla xwe bi me re muamele bike înşellah. Roje zor e, roje teng in û kesine xilasbûna me jî tune. Em hê ku li dinyayê ne, em çi bikin, tobe bikin, me jiyan çend tobe kir û em deynê xwe eda bikin. Eger qezayê me hebî em nimêjê xwe bikin, rojiya me hebî em bikin, heqê xelqê ji xwe em lê bixebtin xilas bikin. Tobe zehf qîmetî ye. Heta kitêb dibêjin ku, kitêbê me eqîdeyê wisa dibêjin, milê rastê melekete ku xêran dinîsînê, ji xwe ew eqîda me ye, milê çepê jî gunahan dinîsînê. Wedê meriv xêrekî kir, meleketê rastê hemen dinîsînê ecele. Ku me gunekî kir, meleketê çepê pirs dike ji evê rastê. Dibê ev bimnîsînim? Dibê nemnîsîne, belkî tobe kir. Ve ev beklê tobe meriv dikin. Heta dibê şeş saet dewam dike. Ew dibê ev bimnîsînim? Dibê nemnîsîne, belkî tobe kir. Belkî poşman bû ji wan guneyê xwe. Belkî fîzar kir Xwedayê xwe va. Efû jê xwest. Piştî şeş saetan dibê dê bivnîsîne. Xwedê rihê wî bistînî pîsera me jê xilas ke. Nifrîn dikin. Ve tev bektê towa meriv dikin. Ewil car em gune nekin qeder îmkanê. Wedê çewsa hebû jî em tedarika wî bixebitin, em tobe bikin. Tobeyek ji dil bikin, tobeyek nesûh bikin. Înşellah bibî sebebê efûya Xwedayê Teala ji me re çêbî, rehmet û bereketa ji me re çêbî. Şeva înê me yan ku em dîsa jî şevê mubarek in, em ji hev re dua bikin, em selewatan zehf bidin ser Resûlullah aleyhi ve sellem. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ev ê meşhûr ev e. Yan ew tu zehf selewatê me pîşiya ji we re gotû. Ewan selewatan em bidin, em ji hev re dua bikin, la duayê misilmanan jî ji misilmanan re meqbûl e. Ed-dua bi zahril geyb, mer pişt hev ji hev re dua bike zehf meqbûl e. Xwedayê Teala înşela me we tevan ji rêya heq ayrî neke, me ji rêya heq şaş neke înşela. Me laaqê şefaeta Resûlullah bike aleyhi ve selam, me laaqê ummetiyekî ji dil me bixê ummetekî ku laaqê wî bin, rezîl nebin. Xwedayê Teala berê me bide rêya heq înşela, temamê ummetî ji tengasî xilas bike, reîsê me tev islah bike, reîsê îslamê muwefeqiyetê bide. Wan ê ku ehlê islahê ne. Wisa nebî reîsî baş muyeser bike ji tewa misliman re. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ji ruhê Resulullah re aleyhissalatu vesselam, tam al û ewlad û ezwac û eshabî re, ji ruhê temamê mezinê ummetê re û ji ruhê dê û bavê me re, ji temamê misliman re El Fatiha ma'ha selawat.